جبو پارستنا زمان دایی که بریوان ماتیار سران لگوژن به زمان دایی که دبیجن بلافت که بریوان لگوندان سردان آجنان دیگه و لستران و گوتنین پیشیان برهف دیگه بریوان راکاند گو ارمان جاوی یا سرکش وی که او گو زمان خوی دایی که بپارزه و خودیل میرتا یا چاندی درکوه ev xebateke ne tenê çandê erê em çiqas bijin çandê jî çanda devkî ve jî merasimên dawetan min jî ev rasterast bi ziman ve girêdayî melvir bîra zimanê wê deverê bîra hafızaya wê deverê me qeyd kiriye gelek stranên ku behsa axa û şêx û mella dikin yani ew ji me re referansın ji bo çavkaniyan civakê ew çîna civakê gişî ji me re dibêjin loma ez dibim girêdayî ne tenê girêdayî çandê her wiha girêdayî zimanê jî eger ne em bêjin ev çavkaniyên stranbêjên jin û her wiha stranbêjên din jî ne ji wan be em ê rastî jî çavkaniyên me ên civakê wê yani ber têkçûn ne ber mêrine biçin pandemî erdhêj kerasetên û bobelatên em xwezayî jî zimanê me û çanda me tune dike her wiha bi destê dewletê bi destê sîstemê jî bi destê çêkirina bendav û barajan taybet li heremên ku dewlemend in ziman hê têb karanîn hê çand gelekî dewlemend e li wir wekî em bêjin fokus dibin û wan dera hewl didin bi çêkirina barajan û awayên din tune bikin ez bêhtir li ser indigenous research dixebitim ew dibêjin gelên xwecihiyên yên Kanadayî yani ku ji aliyê Amerîkayê ve çawa hatine bişaftin asîmîle kirin û zimanê wan çawa hatiye têkbirin û têkçûn lê niha ew li hewl didin ji zimanê xwe ji nû ve biparêzin û zindî bikin bi formekî nû bi formekî modern çawa dikarin di wê çerxa modern da hev bibin am jî armanca min ew e yani ez dixwazim rastî jî bi vê xebatê dixwazim ziman biparêzim ev ana tamamen wekî çavkaniyên ziman ê resenin devoka herêmê ye loma ya qesta min a ku vê xebatê yek jê jî parastina ziman e piştre ji bo zindîkirinê yan jî ji bo em bijin çavkaniya epistemolojiya Kurdî ev xebatên resen divê em demildest berhev bikin qeyd bikin û ji bo xebatên bê bikin ew ez dixwazim li ser wan jinên zakir ku di dema şîna da strana dibêjin îcra dikin kilama dibêjin ez dixwazim ser wan bixebitim muhtemelen piştî vê xebatê jî ez ê wê yekê bidim berxwe